baş xwendekarê delal û hêja. Îro mêwana ke nih bibin wana me komkirin û derxistin e. Komkirin û derxistina çar pêpilka. Me a yek pê a yek pêpilk bi yek pêpilkekê li bir me du pêpilk sê pêpilka me a sê pêpilk sê pêpilk. Îro komkirin û derxistina çar pêpilka bi çar pêpilka. Bala xwe bidênê komkirin a çar pêpilk bi çar pêpilka re. Me wek me got, me got gelekî giring e ku em em hejmarê xwe pêpilkê xwe li bin hevdu xêz bikin bi awakî rast ji bo ku bi gava çareseriya me gava ku em kararîna xwe çêkin ji bo encama me jî rast derkeve. Ka ana bala xwe bidên wê me dest pê bikin. Li vê de li jor çar pêpilkê li binî çar pêpilkin. Li vê de yekanî pêpilka yekanî, dehanî, sedanî, hezaranî. Bala xwe bidênê çar zêdek di du şeş. Yek zêdek çar pênc. Di du zêdek sisê pênc. Sisê zêdek yek çar. Encama min derdikeve 4556. Ana li vê de ev rêbazê li bin hev. Heyê li ba me rêbazê li rex hev. Bala xwe bidênê destpêkê em ê pêpilkê xwe her pêpilkekê vê de pêpilka yekkanî bi yekkanî re dehanî dehanî re li jorê pêpilka sedanî sedanî re hezaranî hezaranî re. Ka ana em ji karanîna xwe çêkin. Bala xwe bidênê zî encamê ji we li vê de be. Çar zêdek di du, çar zêdek di du, şeş. Yek zêdek çar, pênc. Di du zêdek sisê, pênc. Sisê zêdek yek, çar. Li vê de encama em derdikeve 4556. Ana li vê de mînakek di jî heye. Li vê de îca mînaka me bi dest mayî gava li ba me dimînim ê çawa bikin. Li vê de sisê, sisê zêdek heft, sisê zêdek heft deh, sifir li binî dest mayî yek. Li vê de sisê zêdek heşt, 11 û yek, 12 di do li binî zê binivîsim, dest mayî yek li ser sedanî. Çar zêdek neh, 13 û yek, 14 li vê de dîsi li dest mayî yek li ser hezaranî. Heft zêdek yek, heşt û yek, neh. Li vê de encaman derdikeve 9420. Li vê de mînakek di jî heyî bala xwe bidênê li vê de îca sê hejmar bi hevdû re sê rêz in her rêzek çar pêpilk in. Bala xwe bidênê çar zêdek sisê heft, heft zêdek heft 14. Çar çar ez ê binivîsim li binî. Ez ê dest mayî yek li ser dehanî. Di do zêdek şeş heşt, heşt zêdek sisê 11 û yek 12. Dest mayî yek. Pênc zêdek sifir pênc, pênc zêdek çar neh, neh zêdek yek deh. Desmayî yek. Sifir li binî û li jor danî yek. Li vê de yek zêdek pênc şeş, şeş zêdek yek heft. Bi desmayî yek heşt. Encama em derdikeve 8024. Ana li vê de xalek dil ba me heye, xala me me çawa em ê cihê xalan dagirin di komkirina çar pêpilka de. Bala xwe bidênê li vê de rêza jor danime û li binya xêzkê encam danime. Em ê çawa dewsa xala hejmarekê dênî ji bo karanîna me rast bibe. Wek me got wana xwe nîberê jî me got di komkirinê de dema di komkirinê de xal hebe em ê vê rêbazî bi kar bînin. Bala xwe bidênê me encamê. Deynin. Em ê kêmkirinê binivîsin. Em ê çi jê kêm bikin? Hejmara jora xêzkê ku danime 5 kêmek sisê di do. Li ba min dimîne, derdikeve bi min re ku li cihê xalê hejmara di do ji ber ku sisê zêdek di do 5 e. A di dua xala di dua neh kêmek di do encam heft derdikeve. Li vê de dewsa xalê heft e. Li vê de hejmara heft kêmek yek derdikeve hejmara şeş. Li vê de dewsa xalê şeş e. Ji ber ku yek zêdek şeş encam derdikeve heft. Li vê de pênc Kêmek çar encam derdikeve yek. Li vê de cihê xalê ez ê hejmara yek binivîsim. Wilo em ê vî rêbazê gava dema ku xal li ba me hebe. Ev komkirin bû. Ana derxistin çawa ye? Derxistina çar pêpilkar e. Çar pêpilk bi çar pêpilkar e. Bala xwe bidênê em ê çawa çêkin. Pênc, pênc, kêmek, neh, çê dibe, çê nabe. Wek ku me di wanê xwe nîv bêre jî got, em ê ji cîrana xwe bisîn. Cîrana me çi ye? Dehanî li vê de. Dehanî çar e, ez ê jê bisînim. Li vê de pênc dibe 15 û çar dibe sisê. Bala xwe bidênê 15 kêmek neh li ba min çiqas dimîne? Dimîne şeş. Sisê, kêmek sisê, sifir. Heft li bin wêna tiştik tune, ez ê daxim. Şeş li bin wêna tiştik tune, ez ê daxim. Va mînakek dijî bala xwe bidênê. Heft, kêmek heşt çê dibe, çê nabe. Ez ê çawa bikim, ez ê ji ba cîrana xwe dîsê bibim. Heft dibe hevdeh, di do dibe yek. Bala xwe bidênê 17 kêmek heşt dibe çi qeyse dimîne neh li ba min. Yek kêmek yek sifir. Sisê kêmek pênc li vê de jî çê nabe ji ber ku hejmara binî meztir e ji a jorê çê nabe. Dîsa ez ê ji ba cîrana xwe bibim. Cîrana min kî ye? Hezaranî ye. Ez ê ji ba çara bibim. Çar dibe sisê û sisê dibe 13. 13 kêmek pênc dimîne heşt. Çar kêmek di du yek. Li ba me encam dimîne 1809. Li vê de di derxistinê cih heye gava dema ku xal hebin. Em ê çawa cihê xalan dagirin? Rêbazê komkirinê û derxistinê dijî hevdû ye. Di komkirinê de em encamê datînin û em hejmara jora xêzkê dema ku didin me em jê kêm dikin. Bes di derxistinê de na. Hejmara jora xêzkê ku danime em ê encamê jê kêm bikin wê bi me derkeve dewsa xalê em çi binivîsin. Bara xwe bidênê ez ê hejmara pênc deynim kêmek di do li ba min sisê derdikevin birim ku dewsa xalê zê hejmara sisê binivîsim. Ana li vê de jor çar danime kêmek encam binerin yek ki encam çar kêmek yek sisê dîsi em ê dewsa xalê sê hejmara sê binivîsin. Ana li vê de sisê danime sisê kêmek encam çi danime di do. Sisê kêmek di do yek. Li vê de derdikeve gumore ku ez ê hejmara yek binivîsim. Şeş şeş kêmek çar di do. Li vê de dewsa xalê ez ê hejmara di do binivîsim. Wilo em giyan dawiya wana xwe ana em ê hindariyê pirtûka xwe bi hevdû re çareser bikin. Ka ana em bi hev re hindariyê pirtûka xwe bi hevdû re çareser bikin rûpela 37. Pirsa me nî yekem dibêje dibê em ê encama bikaranînên komkirinê bibînin. Bala xwe bidênê li ba me heye yekanî, dehanî, sedanî, hezaranî. Çar, zêdek, pênc, neh. Şeş zêdek di do heşt. Du zêdek heft neh. Sisê zêdek çar heft. Encam mir derdikeve li vê de 700 7989 encam mir derdikeve. Ana pirsa me nî di dua heye dibê em ê cihê xala bi hejmarekê guncawan binivîsin. Bala xwe bidênê wek me got di wana xwe de me got gava karanîna komkirinê bi em ê encamê deynin hejmara ku dayî me em ê jê kêm bikin wê bi me re derkeve dewsa xalê em çi binivîsin. Bala xwe bidênê pênc kêmek sisê pênc kêmek sisê encam di do mir derdikeve. Li vê de neh kêmek di do heft encam derdikeve mir heft. Li vê de heft kêmek yek li ba me şeş dimîne. Li vê de encam mir derdikeve dewsa xalê şeş. Li vê de pênc kêmek çar derdikeve li ba me yek. Li vê de mir derdikeve ku encama xwe zeynim hejmara yek. Ez bi hêvî me pirsê xwe nî mayî li malê hûn jî çareser bikin bi hemî rêbazî heta wanakî di hûn bimînin bi xêr û xweşî.